Gundê Birîfka Şêxa ye li devera Mizîriya ser bi parêzgeha Duhokê ve. Mêvan ji hemû devera tên û qesta tek ya Şêx Nûreddîn Birîfkanî dikin ji bo encamdana nivêja cejnê. Layekê dîtir jî jimareka genca li vêrê xizmeteka dî pêşkêş dikin û têştê bo nivêşkera amade dikin. Xelkê gundî yê ket a kincî li gundî û yê ji derveyî gundî li bajêrî li Duhokê li Şêxan û her erdekê lê bin dawetkirî ne yanî ew xwe dizanin bê ku em bêjînê ev tişteke yanî yê thabit e li def me ku eyda qesta gundê xwe bikin birîfka û li tekiya birîfka nivêja eydê pêk ve dikeyn û piştî xilas dibîtin hemî diçine destê yê ku du û eyda yê ku du pîroz dikin. Çunke xelkê Birîfka elhemdulîllah û înşallah enî hemî miletê me xelkekê bi tifaq e û. Gundê Birîfka yê me'lîme bi tekiya Şêx Nûredîn Birîfkanî. Evê tekiyayê teb'an mêjûyê xwe yê hey. Cihê îslahê ye, cihê xelk xelk li vêrê tê divehewiyet, xelk sulhê dixwe, arîşê dixwe tîne vêrê. Yê bê xudan bî, tê bê ewî dî bî, digera cara dihatin bi sala li vêrê diman. Eve tarîxê vî gundî hût bêj teha teb'an. Me ya kiriye edetek taban eve. Li serdemê sosyal medyayê û lawazbûna peywendiyên civakî, birîfkî qesta gundê xwe dikin û li wêrê rêwresmên cejnê digerin. Ev ê çendê jî wekû xaleka pêkvegirêdan û êkrêziya xwe dizanin. Hindî bajêrên yê mezin bîn, mal yê belave bîn, hatin û çûna Eyda li bajêr re bi zehmet e, li vêre em ê ku tu dibînîn li vê jî pêk ve dikeyn. Pisyara halê ku tu dikin û çînê eydayê ku tu jî em ê ku tu vê zikê bîn. Ev e çend sal e teqrîben ev e 15 sal e piştî tekî hat avakirin ev e 15 sal e em vê evê dikin. Têne vê zikê tu tiştê jî dixwin û paşê ê qesta mala xwe diketin. Birîfka êk ji gundê dikevne tarîxa wê zivirî tine heta 470 sal e. Belê û ya hatiye niyasîn bi vî qedrî bi vî qîmetê bapîrê me yê mezin Şêx Nûredîn Birîfkanî weliyê Xwedê bû. Yê hatiye vê dike ev tekiya yê hatiye deynan ev tekiya cihê ilmî û diyanetê bû. Yanî ev sosyal medya gelek kartêkirina xwe kirî li ser hemî binemala rastî taybet biçîka. Ji wextê ev biçîka ev zaroke mezin bin Îhtîmale ne yanî pismamê xwe an jî meselen kurxaletekê xwe kurxalekê xwe ne niyasît ca ve tiştekî girîng e li erdekî kom bibin erdekî ku bibînin yanî ev yekî ji xîsal xîsal silet rehme gelek muhim e girîng e ku li erdekî kom bin ca ev roj pîroz Ev roj minasib rastî bû vê kombûnê û. Tekiya Şêx Nûreddîn Birîfkanî ji bilî ku bi mawê sedan salan qutabxaneka giring ya belavkirina zanistên şer'î bû, ed heman dem jî da navendeka civakî û çaksazî bû. Ed niha jî da wekû nerîtek xelk li tekiyayê kom vedibît û rêwresmên cejnê pirasenayetî dihêne giran. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam. Devera Mizîriya.